Şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dîmistora ragihand ku ew rê nadin ku Başûrê Sûriyê bibe mîna Xuteya Rojhilat. Weke amajeyekê bi bilindbûna proseyên leşkerî li deverê. Di çarçoveya civîneke Encûmena Ewlehiya Navdewletî de li Cinêfê, şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dîmistora tekez kir ku ew rê nadin ku Başûrê Sûriyê bibe mîna Xuteya Rojhilat. Serbarî ku bilindbûna asta proseyên leşkerî li Başûrê Sûriyê wê nearamiyekê li deverê encam bide. Dîmistora serbar kir ku zêdetir ji 5,000 kes ji ber 6 rojhilatê Direyê koçberî deverên sînorî bê Urdunê re bûne. Dîmistora amaje bi wêyekê kir ku tirs heye ku bilindbûna asta proseyên leşkerî li Başûrê Sûriyê bandorê li ser çareseriya siyasî li Sûriyê bike û daxwaz ji hemû aliyên bi vê pirsgirêkê peywendîdar kir ku hemî riyên heye bo rawestandina şer û dûrkirina sivîlan ji şûnmayên şer û pevçûnan bikaribînin. Derbarê Komîteya Destûra Sûriyê Stîvan Dîmistora got ku hikûmeta Sûriyê navên nûnerên xwe ji bo Komîteya Destûrê pêşkêş kirine û Rûsya û Îran di vê derbarê de alîkar bûn. Serbarî ku em dibînin pêşketinek derbarî çareseriya siyasî û Komîteya Destûrî de çêbûye. Hêzên rejîma Esed êrîşeke berfireh di 19 vê mehê de dest pê kiriye û ev êrîş ya herî tund e li ser rojhilatê gundewarên Direyê jê destpêka rêkeftina kêmkirina asta şer ya giştî di sala bihûrî de û tanha zêdetir ji 5 kesên sivîl bûne qurbanî û 5 nexweşxane û navendên berevaniya sivîl ji kar hatine xistin û beramberî wê jî 120 çekdarên rejîmê hatine kuştin û nêzîkî 20 zirîpoş û otomobîl û alavên leşkerî têk çûne. Herwiha balafireke rejîmê ji aliyê çekdarên Direyê yên ser bi opozisyonê ve hatiye xwar û yeke din jî têk birine.